Hesen Mihemed Elî, berpirsê Ofîsa Pêwendiyên Meclisa Sûriya Demokratîk MSD'ê ji Hesekê li gel min e. Kak Hesen, bi xêr hatî, kêfxweş bûm tu bî mîvanê min. Ev çi bû Kak Hesen li Şamê? Ji nişkê ve Mezlûm Ebdî derket, HSD'ê hilweşand û tê gotin ku wê bibe rawêjkarê Seroketiya Sûriyê ji bo karûbarên Kurdî. Tu çi dibêjî li ser vê yekê? Ku va hûn vê ew hevpeyvînê dikin ji bo ku gelek pirsgirêk werine ronîkirin. Niha em di Sûriyê de piştî îtîfaqa esas dehê Azarê a ku pêk nehat, dûra îtîfaqên din ku çêbû 29 Çele, Em di Sûriyê de piştî ketina nîzamê nîqaşekî dikine berve Sûriyekî nû em ê çawa biçine Kurd bibin şerîk. Ji bo vê me hewldanê ku îtîfaq werine çêkirin. Qesede çû Şamê îtîfaqa dehî Adarê çêkir. Piştî wê yanî îtîfaqa hejdeyî meha yekê çêkir. Piştî wê îtîfaqa 29 û li kêlek wê jî îtîfaqa Yekî Nîsanê Helebê. Yanî hewldanekî Sûriye ji nû de tê çêkirine. Di vê Sûriye nû de lazim e em bibine şerîk. Tam wekî dema ku em bibijin Iraq ku wexkî ket 2003 hilweşiya, hemû pêkhateyên ê Iraqê bi taybet Kurd û Şîe çûn Bexda, Iraq ji nû de ava kirin. Yanî ev gorenkariyekî dîrokî ye. Ê tu zanî pêvajoyê 29 meha yekê geres di meha Şibatê de biqediya. Feqet ji ber dosyayê ê xweserî, dosyayê ê Qesedê, Qesedê gelek branşê xwe hene, artêşekî mezin e, aliyekî din de xweserî wekî em bibêjin welatekî birêva dibe. Yanî pênc caran li Lubnanê meztir cografya berê ku birêva dibir. Entegrekirina va dosyana wextekê dixwaze. Ev hetanî niha hûn dizanin ku berî vê jî Birêz Mezlûm Ebdî di sedsaliya ew avakirina Qamişlo de îlan kir ku em bervedawî dikine. Îşte evaya gî gav in îdina çû li Koşka a gel yanî li Koşka Seroketî li Şamê Vaya bi hevdi re nîqaş kirin, gotin îdina em vê pêvajoyê bi dawî dikin, yanî îdina pêvajoye nû dest pê dibe. Yanî evaya biryar bi min biryarekî dîrokî ye, gorenkariyekî dîrokî di doza kurdî de çêdibe. Doza kurdî ye ku berê li dervayî dewletê mufawede çêdikirin, li ser esasî quwetê û li ser esasî cografya civak diparast, niha Di hundirî dewletê de wê çawa ku vayî bike siyasetên giştî ê dewletê, çawa bike biryar, çawa bike teşrîat, çawa bike distûr îdina xebatekî nû Kurd îdina dikevine vê pêvajoyê. Baş e, Ji bo Kak vê Hesen. mesele ne mesela ku em bibêjin Birêz Mezlûm Ebdî Kak Hesen. wezîfa girtiye, mesele doza Kurdî bê beşekî ji siyaseta dewletê. Baş e. Wê birêz Mezlûm Ebdî heta niha general bû, fermandarê giştî yê HSD'ê bû. Wê êdî çi postê wergire? Yanî wê rola wî çi be di dema pêş de? Niha ez dibêm rolekî pir girîng e. Yanî esas rola girîng e ku birêz Mezlûm Ebdî bilîzê ji vir û wa da ye. Çawa ye? Herî rola zehmet e. Niha berê binêre di rewşê şer de Yanî tu rehet kanî dijminê pêşiya xwe tespît bikî, ê xwe bellî bikî û tu kanibî wisa em bijin cebhe li hember cebhê tu kanibî vekî xwe li gorî wê eyar bikî. Niha tê di nav dewletê de çawa ku kanibî îdina bi sazîbûnê kar bikî, siyasetan bellî bikî, çawa vayî bikî mafekî garantiya wê di alî distûrê de di perlemanê de teşrîatê wê çêbibin ev Mufawedeyê ku hene çawa bibine nusûsê distûrî, nusûs çawa bibine qanûn, qanûn çawa bibine yanî distûrek û çawa pratîkê de pêk werin, xebatekî mezin li ser vê wê werê kirine. Baş e. Dost Goreyê posta min wî yê çi be kak yanî kak tevî ku Hesen? em bibêjin meselê ew e. Posta birêz Mezlûm Ebdî wê çi be li di Sûriyê de? Goreyê niha posta wî wekî şêwe ew. Wekî şêwirmendê ê dosya kurdî di ewê de ye, di qesra seroketî de ye. Yanî wê hemû dosya kurdî îdine ewe di ber wê de. Mesûl be ser wê bisekine. Vaya dosyekî fereh e, mezin e, ne dosyekî wisa normal e. Yanî ne dosyekî normal e ku tu bibijî ew bikî. Çunku doza kurdî di Sûriyê de herî pirsgirêka a mueqede a girêkor e. Yanî pirsgirêka esasî Sûriyê doza kurdî ye. Ji bo vê jî wê karekî mezin li koşka seroketî ser doza kurdî bibe. Evaya çima ez vê dibêjim? Ez dixwazim kek Dilbixwîn vê hinekî vekim. Baş. Yanî yek, doza kurdî qediyekî navnetewî ye dinya alem gî pê re meşxûl dibe. Berê şûnî ku hatine em bêjin bakur rojhilatî Sûriyê û nîqaş dikirin biçin ew ê dîrekt vê carê wê bi rengekî yanî rûbirû di koşka seroketî de va meselana werine nîqaşkirine û şopandina wana ji doza kurdî çiqasî pêk tê wê vaya bi rê Mezlûm Ebdî wê ewana vê meselê bi rê ve bibine. Ya din, yanî doza kurdî ne tenê dozekî ku em bibêjin bêroqratîk û mensebekî bigirî, bi mensebekî doza kurdî çareser nabe. Doza kurdî doza ziman e, doza çande ye, dozekî siyasî ye, dozekî qanûnî ye, dozekî distûrî ye, dozekî tu civakê biparêzî, dozekî ku tu fêrbûna gelê xwe ku tu kanibe di jiyanê de bi zimanê xwe xwandinê bi zimanê xwe bike û kanibe kurd îdina wek bibêje ez kurd im û ez sûrî me. Li goreyî va rewşa nû wê rêbazê nû pê kar were kirine. Wê kengî mersûma seroketiyê derkeve ji bo idî birêz Mezlûm Ebdî rawêjkarê seroketiya Sûriyeyê ji bo karûbarên kurdî. Yanî goreyî ku li guftûgoyê bi hevdi re kirine li koşka seroketî, Belê. elbet dimîne meselakî rûtînî bêroqratî yanî ku derkeve, bes goreyî tê ew kirin madema îdin dawîkirina ku em bibêjin demcê çêbê ye entegrebûnê çêbî, Ji bo va kara îdina dest têkeve jiyanê lazim e mersûm derkeve ji bo îdina dest bi karê pratîze bibe. Yanî va tiştê li hev kirine çawa pratîze bikin wê îdina ser wê bişixulin. Kak Hesen, Îlham Ehmed wê çi postê bistîne? Ji bo Îlham Ehmed jî yanî birêz Îlham Ehmed nîqaş ji bo wê jî bê yanî a girîng yanî meselê me ne ku Kurd çend postan bistînin yanî belkî di perlemanê de di komîteya karê derva de ya di jî em bibêjin desteya rêvebiritiya perlemanê de ciyekî bigire A muhim ji bo me ji ber ku doza kurdî bi çend postan çareser nabe. A girîng e ku em lê dinêrin çi? Ev dibine wekî merdîwanekê yanî rê li pêşî gelek tiştan wê vekine. Ev kesê ku îdina meselen wek em bijin birêz Îlham Ehmed, birêz Mezlûm Ebdî postê ku bigirin Wê vana bi rê va postana çiqasî kanibin doza kurdî îdina bikine aliyekî wê yî distûrî, aliyekî wê yî qanûnî parastina wê bi rê distûr û qanûnê bikin. Yanî wê îdina rewş çawa be ez dixwazim vayî çend mijaran de vekim. Di alî siyasî de wê birêz Mezlûm Ebdî wekî ew misteşare ê ew ê ê birêz Ehmed Şere Yanî hemû siyasetên ê ku di nav gel de telebatê wan e, ihtiyacê milet wê bibine siyasetê dewletê am wê nîqaş bikine ser masê di navber birêz Mezlûm Ebdî û Ehmed Şer'e de wê bibe siyaset û wê bibin ku derbarî wê de biryaran bistînin. Di alî perlemanê de wê çi bikine? Yanî birêz Îlham Ehmed wê bi ê perlemanê re nîqaş bikin çawa va biryarana bikin teşrîat, bikine nusûs, bikine distûr. Di alî emnî de ê ku tevlî emin bûne yanî wê çawa ewlehiya hemwelatî kurd, hemwelatî ereb, hemwelatî ê asûrî, hemwelatî ermenî, hemwelatî ê suryan yanî hemû pêkhatiyên Sûriyê çawa ewlehiya wana ku kanibin rehet bê tirs vî welatî de jiyan bikin. Di alî eskerî de, leşkerî de jî yanî ê wek berêz Sîpan Hemo yanî vana jî di wê artêşa Sûrî nû ava bikine. Yanî îdina Kurd wê bibine sazûmanê avakirina Sûriya nû. Ne ku Kurdê li derva dimînin wekî ku em bibêjin berteref dikin tenê Kurd mutalebe bi zimanê Kurdî dikin, çawa wê ziman destûrê de bicî bikin, çawa wê bibin şerîkekî artêşekî ku ji bo vî welatî tev de ava bikin. Kak Hesen, niha mesela ziman, meseleyeke gelekî girîng e bi rastî. Birêz Meslûm Ebdî jî behs kir. Niha hikûmet qebûl dike ku zimanê Kurdî li herêmên Kurdî zimanekî fermî be, perwerde yanî. Ev çawa? Yanî encamên vê çi ne? Encamên wan gotûbêjên li ser meselaya ziman çi ne? Niha ê ziman da yanî ev mesela me yê ziman têkoşînek e. Yanî ziman ne ku em ê zimanê xwe fêr bibine. Zatî miletê Kurd bi zimanê xwe diaxife yanî. Em ê ziman çawa bixwînine, di jiyanê de bixwîne, di dibistanê de bixwîne ji seretayî hetanî unîversîte, ev nîqaşê ku di vê de bûne wana jî vekirî bûne yanî di vî alî de geres ev ziman bibe gerantiyekî distûrî ku bibe zimanekî fermî, ev di demê pêş me de piştî ku ev yanî erêkirina mersûm derkeve îdina van mijarina çawa em ê tetbîq bikin ziman çêbe wê ser vê îdina kar were kirine. Yanî têkoşîna me yî di alî ziman de wê ku ji bibe zimanekî fermî û bibe zimanekî jiyanê, bibe zimanekî xwandinê, wê vaya îdina di alî distûrî û alî awê de wezîfeyên ku li pêşî vayê me yî ku post digirin û kar dikin wê îdina bi hundirî dewletê de vana îdina bi cîkirina wê were kirin. Wê Kurd heta kengî têkoşînê bikin? Yanî dema ku tu dibêjî têkoşîn meseleyeke demdirêj û bê sînor e. Yanî divê demek jê re hebe. Yanî Hikûmeta Sûriyê yan jî Şera amade ye ku zimanê Kurdî li herêmên Kurdî bibe zimanekî fermî yê perwerdeyê? Ê niha binêre, niha distûra Sûriyê tune ye. Rast e. Niha gerez perlemanê de piştî ku ev wezîfe hatine girtin, komîta distûrî çêbe, ji bo ku distûrê de esas bike. Niha tu çiqasî bibijî ziman serbest e û gerez va zimana, Îdina bibe ewekî distûrî ji bo wî were parastin têkeve distûrê. Yanî hemû xebat Sûriye bi xwe gişkî hemû tiştê Sûriye a niha demkî ne. Tiştekî distûrî Sûriye niha tune. Tenê îlanekî distûrî hate çêkirin. Ew îlana distûrî gelekî mulaheze ser hene. Têr nake. Ji bo wî vê jî ji bo wî demkî çawa ku kar û bar bi rêva bibin. Baş. A esasî girîng Çêkirin wê di vê de, ev jî di merhela întîqalî de têkoşîna vê wê wisa be. Feqet meseleyê têkoşînê jî bi rengekî din merî terîf bike. Yanî ne têkoşîna me berê, rêbazê me yê têkoşînê cuda bûn. Yanî te wekî em bibêjin te yan şerek dikir, yan te mîtîngek dikir, yan te ewekî partiyekî siyasî dikir. Aniha tê çawa saziyan ava bikî ev têkoşîn e. Tê çawa ku em bibêjin Tê kanibê xwedî kefaatan di nav dewletê de bi cî bikê yanî ev ana tixtor dibin, muhendîs dibin, abûqat dibin her beşên ê ew e yanî nuxebên ê ku civakê tê çawa ê kurdan nav wana de cî bigirî ku ji bo wî bibin bingehekî avakirina sîstema Sûriyê nû. Baş e. Yanî têkoşîna ku ez dibêjim têkoşîna avakirina Sûriyê. Sûriya nû. Baş e. Meseleya ziman lihevkirinek niha li ser çêbûye yan na? Ji ber ku Nûnerekî Seroketiya Sûriyê ji bo herêmên Kurdî dibêje, tenê wê mewadên yan jî tenê wê dersên edebî Kurdî bin yên din jî wê Erebî bin. Lihevkirinek çêbûye yan na Kek Hesen? Yanî niha di gava yekê de, gava yekê de ji bo ku em kanibin pirsgirêk yanî te dî pirsgirêk wekî nexetime geres em gavekî bavêjin ku her du teref li hev bikin. Yanî gava yekê yanî ne ku meseleyê ku di hilbijarde bin, di dersê hilbijarde bin. Yanî hemû madeyên wê derê ê ê ku di mînhacê de bi zimanê kurdî werine xwendin, ê ku edebî bin, tarîx be, ku hemû tişt be yanî vana bi zimanê kurdî werine xwendin. Hetanî distûrê îdina distûrê de em ê tekez bikin ku va ziman zimanekî fermî ye, lazim e Sûriyê de zimanê fermî di herêmên ê kurdî de were ew kirin xwendin. Aha. Kak Hesen, aliyên din yên Kurdî wê rola wan çi be? Niha me behs kir yanî hûn MSD be, HSD be, rêveberiya xweser be hûn edî yanî di dema pêş de wezîfeyên dewletê distînin. Lê aliyên din yên Kurdî hene pêwendiyê we û encûmena Kurdî ye, partiyên din yên Kurdî di çi astê de ne? Di dema pêş de wê di çi astê de bin? Yanî doza kurdî ne doza ku em bibêjin beşekî civakê yan jî partiyekî siyasî ye yan sazîne siyasî ye. Doza hemû gelê kurdî ye. Civaka kurd mayî ye. Yanî meselen binêre rêbaz têne guhêredin, sazî diçin gelê Kurd dimînê, civaka Kurd dimînê. Partiyên Kurdî îdina dibê navendekê Birêz Mezlûm Ebdî wekî em bibêjin navendekî ku bi kar û barê Kurdan re meşgûl dibe. Hûn dizanin Tecrûbeyekî Birêz Mezlûm Ebdî heye ji bo lihevkirina Kurdan û û lêvegerekî Kurdî çêbike û gelekî gihîştine konferansa 26 ê Nîsanê jî wê carekî din di Koşka Spî de hemû em bibêjin Kurd yanî bi kesayetê wana, bi siyasetê wana ew ê wana wê diyalogekî werê çêkirine wê vekirî be yanî Mezlûm Ebdî wê ne tenê ê ew ê be yan Hesedê yan ê terefê bikê. Mezlûm Ebdî li koşka ew ê seroketî wê bibe ku hemû pirsgirêkên ê ku doza kurdî tên ev partiyên kurdî, ev ENKS tê de ye, ev partiyên ê ku berê di xweseriyê de bûn, kesayetên serbixwe ne, partiyên ne di nava xweseriyê de bûn, hemû wê gişkî bi wana re nîqaş û diyalogekî bike bi vî rengî Bi seroketî re wekî siyasetên giştî ew bikin. Yanî wê deha bîtir hemû Kurd bi partiyên xwe, bi saziyên xwe di ofîsa a şêwirmendî de nîqaş çêbibin, çawa em siyasetê hevbeş bi hevdi re bikin, pêvajoyek nî ez bîn firsetekî wisa mezin e ji bo Kurdan tê çêkirin ku di nav dewletê de çawa ku em kanibin vayî bi cî bikin. Wê vaya bi hemûyan re di eynî mesafetekê de nêzik bibe Birêz Mezlûm Ebdî. Baş e. Gelek tiştê tu dibêjî gelek tiştê girîng û nû ne. Kak Hesen, ev tiştê ku ji bo Mezlûm Ebdî bi devkî hatine pêşkêşkirin yan ji bo Kurdan garantî çi ye yanî ku sibe jî neyê guhertin nerîna wan û ji ber ku tiştek di destûrê de tune tiştekî îmzekirî tune nizanim tiştekî îmzekirî heye ev tiştê ku tu niha behs dikî ku duh li Koşka gel li Şamê çêbûbe, garantiyek demanek heye? Niha em jî di wê nêrînê ku tu dibêjî, zaten mensib bi xwe yanî cî ku bigirin ew, ew nabe garantî. Yanî çend kurd em bibêjin biçin çend wezîfan bigirin nabe garantî. Êm em dibîn çi? Ev wezîfeyên girtine derî ku îdina Kurd kanibin nava dewletê de rê li pêşî siyaseta Kurdî di nava dewletê de vedikin. Yanî Birêz Mezlûm Ebdî wê rê li pêşî va ewana veke. Meselen di perlemanê de Birêz em bibêje Îlham Ehmed û Kurdên ku di perlemanê de cî girtine û bi hevkarên ê ji pêkhatî din wê ji bo ku destûrekî li Sûriyekî çawa ew be wê vî çêbikine. Ê wê siyasetê giştî Birêz Mezlûm Ebdî bi partiyên siyasî re, bi ENKS re, bi şexsiyetên siyasî re wê kanibe bi vana re bi bigîne Ehmed Şer'e, îdina ne di rê hinek sazî hîn bigîne Ehmed Şer'e. Ne hîn sazî ku em bibêjin her yek di rê xwe re bike, wê hemû dosya di vê ofîsê de kom bibin, di vê ofîsê de bibin nêrîn, va nêrînana wê li ser masê di navber Birêz Mezlûm Ebdî û Ehmed Şer'e de nîqaş bibin çawa bikine biryarê dewletê. Evaya jî karê pêşiya me çima ez bêjim pêvajoyekî herî zehmetî girîng e û dîrokî ye. Îdina vana lazim e em bikin distûr. Niha gerantî tune. Niha gerantî çi ye? Em ê vayî li ser bişixulin, ewana jî vekirî ne ji bo yî distûrê. Ji bo yî vê jî geres em Kurd hemû, yanî partiyên Kurdî, şexsiyetên Kurdî, pisporên Kurdî, hemû kes geres di vî alî de çi îmkan û hewldanê me hene, îmkanê me hene em hemû bikin yek û em kanibin di vê ofîsê de rastînî bikin nêrînekî û em kanibin ji Sûriyê re bikine siyasetine giştî, biryarên giştî û biryar neqlî perlemanê bibin, bibin madeyên destûr, nisûs yanî, nisûs jî bibin qanûn, qanûn jî îdina çawa ku pêk were. Evana îdina têkoşîna mezin e li pêşiya me va ye. Ji bo vê em dibêjin qonaxekî nû ye. Yanî me karekî fereh vekir, çiko ne mesela kurdî tenê bi gotineke pêk tê yan va hebe. Ev têkoşîneke meselakî terakumî ye, dikeve ser hev de. Mesela ez ji te re tiştekî bidim ji bo wî bizanim. Binêre, pirsa kurdî înkar ser hebû. Ji înkarê dû re kurd bê bê ew kirin, bê par kirin, bê nasname kirin, kemera erebî meşandin. Piştî wê di 2011 de bû qediyakî siyasî, xweserî hate çêkirin. Dû re îtîfaq çêbû, dû re entegre, niha di saziya dewletê de cî. Yanî ev. Mesafetekî ku vê dozê ji kur hatî kê derê ye bi dehsalan e ku pirsa kurdî li derva mayî dibe melefekî emnî îdina dibe melefekî ê seroketî û ez dibêjim guhêrtina mezin ev e yanî guhêrtina mezin ne girtina birêz Mezlûm Ebdî ve poste ye. Girtin doza kurdî kete ewa seroketiya Sûriyê û bû beşekî ji siyasetê dewleta Sûriyê, metirsîna meran ji vê çênabe, îdina ku merov lazim e ser bişixulê çawa em vê bikin distûr. Gelekî spas. Mala te ava, Hesen Mihemed Elî, berpirsê Ofîsa Pêwendiyên Mesedê. Bi kurtî kek Hesen berî ku ez xatir te bixwazim Mesedê wê bimîne, bi kurtî zehmet nebe. Mesedê biryar daye ku biçe kongra xwe, wê Mesedê kongra xwe çêke ji ber dema ku Mesede tê de hatî çêkirin şert û mercên wê cuda bûn. Niha ev şert û merc hatine guherandine di Sûriyê tev de de rejîma Sûriyê hate guherandin. Kongra Mesedê wê biryara Mesedê bide, Mesedê dema nû de wê bi çi rêbazî kar bike, bi heykelekî nû çawa derkeve, evaya biryara Kongra Mesedê. Mala te ava, zor zor spas. Hesen Mihemed Elî, berpirsê Ofîsa Pêwendiyên Medsedê Meclisa Sûriya Demokratîk ji bajarê Hesekê. Gelekî spas. Spas, silav û rêzê me.